Bavê min karê şivatiyê dikir û dayika min jî ji ber xwezir. Emîr Merwan zarokekî 13 salî ye li dibistana Kampa Awa Şûkanî bi hevalên xwe re. Wan neya zimanê Kurdî ezber dikin. Emîr li gel malbata xwe ji ber êrişa Tirkiye sala 2019 derbiderî Hesekê bûn. Ji wê demê de li Kampa Awa Şûkanî dijî. Xewna wî got bibe tektorek û hejaran derman bike. Kon dihavînê digerme. Zivistanê pir sar e. Ciyem lê bijîn tune. Ji kerebê çewût e. Carna ji sobê çewût e. Nêvîn Xabûr ya 15 salî derbidera Serê Kaniyê ye. Keçeke zarok îzîdî ye. Li gel malbata xwe li Kampa Awa Şûkanî dijî. Roja şer hîn di bîra wê de ye. Dibêje got heya demeke dirêj di wê tirsê de dijiya. Dijwariya wan kêliyên reva ji bajar dibin dengê top û balafiran de hîn di bîra wê de ye. û piştî gihiştin Hesekê tevî got dûrî şer ketin. Nêvîn dibêje her carekê bavê min pişta xwe dida min di tirsa windakirina wî de ez dimam. Tevî bîranînên biêşiyên vê keça zarok lê xewna wê ev e got pêş keve û bibe dengê gelê xwe. Xewna min ez bihim tiştek pir mezin û ez welatê xwe çawa yanî ez welatê xwe rê xelkê bidim yanî ez xelk naz bikin ez pir êşiyam di welatê xwe de Serê Kaniyê çû pir êşiyam ez dixwazim wa rê xelkê gişa bidim. Di roja cîhanî ya zarokan de nêvîn vê mesajê dide zarokên cîhanê. Ez dixwazim silah li dinyetê nemîne, şer nemîne. Ez şer hez nakim. Ez naxwazim kesek zarok biêşin ji ber vî şerî. Kampa Awa Şûkanî yek ji du kampên li Hesekê ne got bêtir ji 30,000 derbiderên Serê Kaniyê dihewîne. Piraniya wan jî zarok in. Zana Umer, dengê Amerîka. Kampa Awa Şûkanî.